شهیدên bîrûbaweriyê, şehîdên hezkirina xak û welat. Xwîna wan kanîkeke pîroz e hemû tiyên azadiyê jêvet xwin. Şehîd Ramadan Umer Bavê Saman ji dayikbûyê gundê Sêgirka yê bajarokê Girkê Legê dehê heyva pêncan sala 1966 ye ji malbateke hejar e. Tevî hejariya malbata wî dayik û bavê wî hemû hewlên xwe dan ji bo ku zarokên xwe ji xwendinê bêpar nekin, eger beramberî wê yekê xwe ji gepa nanê xwe jî bêpar bikin. Bavê Saman derçûyê peymangeha petrol û gazê û tevî ku astê pilên wî yê xwendina wî bilind bûn û dikarî derbasî zanîngehê bibe, lê wî peymangeh hilbijart ji bo ku zû xwendina xwe bi dawî bîne û alîkariyê bi malbata xwe re bike ta xwişk û birayên wî xwendina xwe bi dawî bînin. Lê tevî wê yekê karî xwe bikîne astekî mezindikarê xwe de li zeviyên petrolê yên Rimelanê. Bavê Saman xwedan hesteke netewî bilind bû û giringî da zimanê Kurdî ji zarokiya xwe de û vexwendin ji bo yekîtiya Kurdan dikir û ji ber wê yekê bû endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî wekû kesayetiyeke serbixwe ta dema destê hovîtiyê ew ji nav heval û kesûkarên wî revand. Di dema ku Bavê Saman li gel hevalekî xwe berêwan li gundekî li devera aliyan bû, demjimêr 7 êvarî roja 28 heyvaçaran sala 2012 grûpeke serçavnixumandî ji çekdarên PYD rê li wan girtin û daxwaza nasnameyên wan kirin û otomobîla wan pişkinîn kirin û piştre bi 2 xulekan ew gulebaran kirin ku guleyek raserî ranê wî hat. Lê ji ber ku ew gule ji cûrê teqîner bû yê qedexekirî li ser astê navdewletî, wê gulê damarên wî têk dan û teqandin û bû yekê jiyana xwe ji dest da û bû şehîdê bîrûbaweriyên xwe yên netewî. Piştî encamdana çekdarên PYD ji wê bûyera nemirovî re hemû endamên wan ji ser rêgir li cihê bûyerê reviyan û tu kesî berevanî di ber Bavê Saman de nekir. Bavê Saman ji ber wefadariya xwe ji bo gel û miletê xwe tevlî refê şehîdan bû. Di roja 29 heyvaçaran sala 2012 bi xakê hate sipartin. Şêrîn Kîlo.